صبها وخوشی و ئاشتی بێ ڕۆبی ڕۆژێک خۆش هێوی دکم ژوەرە شێگریە مە ئیرۆ لەسەر works like magic یعنی چاوە گەلێک خۆشە گرێدایە شغلێ مرۆڤە فکراوی دەهێلا ئەو کەس دکیلیا خۆدە بژی دلەحزا خۆدە ئەو کەسێ بخوازێ بحسێ ئەم بژن انتقالێکیان بدە تەفگەڕاندنێکی ئەو کەسێن کو دگیلیا خۆدە دژین مرۆڤ دەما دکاری خۆدەیە بلا بەخێلینێ کو کۆپیەک ژووی ئەنژوێ سەرسەری وێرەیە هەموو شێگریێن وی ئانوێ دنڤیسینێ یعنی وەک چاونێرەکی مثلا ئەم بێژن وەکە نەمونە ئەم بێژن جوان کۆمپانیەکی دا ئیشتەکێ ئەمە بێژن کۆپیەکشی جوان سەرسەری وێرەیە و دشتێن ویێ باش شێگریێن وی دنڤیسینێ ئەفیا پرتوکێ داهاتی نویساندن لێ وەکی مسلمانە ئەم زانن کو فەرشتێ ملێ ڕاستێ هەیە و فەرشتێ ملێ چەپێ هەیە فەرشتێ ملێ ڕاستێ تمی باشیە دنڤیسینێ تمی تشتێمە باش الجەمخە قەید دکێ ئەم کارن بێژن ئەف فکرە ژەمنە ئەم کارن بێژن ئەو فەرشت تژمارە سپاسداریên me dinivîsînê li vê dirê ev çi dike ev temrîna îro yan rahînana îro dihêlê ti çavnêriya xwe bike çi qas tişt biçûk bê jî şêkiriya te çi qas biçûk bê jî lê divê îro de tu gelekî merd bê û tu bînê bîra xwe mesela em bêjin şêrîn di derekî di dibistanekî de kar dike bila bêjî ez spasdarim ji ber ku ez kar dikim ez spasdarim ji ber ku rêveberê min qence û alîkar e ez spasdarim ji ber ku şagirtên min zîrek in heger yek jina mala bê yani jina malê bê li mal rûniştiye zarokên xwe xwedî dike ew jina ku xwe li mal hêliştiye û zarokên xwe xwedî dike ew nebêkar e ew jî pîşeya wê heye pîşeya wê ku jina mala ye fe ew jî wê bîne bîra xwe bêjê ez spasdarim ji ber ku demê min heye ez zarokê xwe re derbas bikim ez spasdarim gelekî ji ber ku ez bi wan re dilîzim an ez xwarinê çê dikim ji wan re bi hezkirin garî gelek tişta bînê bîra xwe heger şagirt bê di dibistanê de yan kolejê de yani çi pîşa heyî çi mehna heyî tu karî spasdariyan di rûkî erênî bibînê û tu lê hûr werî û tirkîza xwe deyne ser ez karim ez bêjim ez gelek spasdarim ji ber ku ez şagirtim dixwînim xwe pêş dixim
ez spas darim ji hevalên xwe re, ji ber başin ji me re, ez spas darim ji têkiliyên xwe re, ez gelek yani ev fikrên baş mesela ez karim bijim ez spas darim ji van fikrên baş re ê ku tên û min bêhtir ber û erênî vê dibin, ber û îcabiyetê vê dibin. Elhamdülillah ez şikirdarim ji ber ku ez ez şagirdim di beşekî baş de eger di kolejê de bê gelek tiştan tê divê rojê de tê bîne bîra xwe yani herkes di pêşeya xwe de dikare yani dikare bîne bîra xwe û bêhtir bi erênî xwe program bike. Ev kopya nefsa te yani ev yani dixwaze ji te divê tu bihêlî ev kopya ji te an ev çavnêrê muraqeba te dike bila gelektirîn tişt gelektirîn şêkirî binivîsîne li ser te. Li vir hûn gelek spasdarî û şêkiriyê yani bikin dereceyek ku yani ku ev çavnêrê hat gelek kêfxweş bê, dilşad bê ji we. Çi tişta heyî bizanibe wekî me gotî timî rûyekî wê erênî heye ku hûn şikirdar bin li ser. Bi rastî ev e baweriya min. Ev tişt dihêle ku tu bizanibe bi çi fikrên erênî û nerênî di roja xwe de tu mijûl dibe. Ez spas darim ser hebûna we. Ev e şêkiriya roja şeşa. Bi min gelek xweş e. Ey endamê vê geşta dilşad, vê geşta xweş. Bi dawî hûn ê kevirê xwe yê şêkiriyê bînin. Hûn ê baştirîn, xweştirîn bûyer bînin bîra xwe di roja xwe de. Belkî me di serî de negot vê hûn roja xwe dest pê bikin bi deh nemetên ku hûn şikirdarin li ser ev programê de ye. Eger min ji bîr kirbî hûn ji bîr nekin. Wekî me gotî bi dawî tu yê kevirê şêkiriyê bişitîne destê xwe de tu bêje spas ser xweştirîn tişt çêbûyî di roja min de. Bi dawî ez ê bêjim rojek xweş û demên geş bi baştirîn dibetî ya Rabbî hêvî dikim ji we tevan re. Bimînin. Şikirdar.